دەمخۆش تەماشاوانی هێشا هەوم بخێر هاتنە بەرنمەیەک نو ئا باسی ڕۆژ. باکوورێ کوردستانی ناو ئالۆزیên dijwar ên encama şer rewşa awarte wêranbûn û koçberiyan diye. Di vê zivistana sar de bi sed hezaran hevwelatiyên Bakurê Kurdistanê nikarin vegerin mal û warên xwe. Vê rastiyê gelek pirsgirêk ji bo welatiyên Kurd û welatî Bakurê Kurdistanê peyda kiriye. Partiyên Kurdistanî vê rewşê çawa digirin dest. Xwedî çi projeyan û çareseriyan. Di bernameya îroya basî roj de du teverên cuda de ji stûdyoya me ya navendî li Hewlêrê em dê van pirsan bigirin dest. Mêvanê me yî duwem dê ademgeverî parlamenterê Partiya Demokrasiya Gelan HDP ê Wanê be. Mêvanê me yê yekem jî Birêz Latîf Epözdemîr cîgirê serokê Partiya Maf û Azadiyan Hakparê. Birêz Latîf Epözdemîr destpêkê de bixêr hatine germ ji bo basî roj û Kurdistan 24. û ez bi pirsa xwe yekem wisa dest pê bikim. Bakurê Kurdistanê di rewşa gelek aloz de dijî. Şere gelekî dijwar gorû dide. Dixwazim helwesta we weke partî destpêkê de li ser vî şerî bikim dest. Belê. Gelek spas û serkeftin dixwazim ji kanala we re jî bi rastî 24 xizmeteke gelek baş dike û em jî li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê gelek caran nûçe û agahiyên rast û baş her tim ji kanala ve fêr dibin. Destê we xweş re ve vekirî be û vê münasebetê ez ve pîroz jî bikim. Emamet nebû. Keke Cemal Rewşa Kurdistana Başûr ya Bakur a ku îro li ber çav e ev dawîneyek ye yanî ne mesela îroye mesela yani girêdayê bi îro ve ye ev sebebê xwe henin sebebê dîrokî sebebê xwe henin ku nêzik bi 20 sala yani ji bo vê rojê heziriyekî amadekariyekî hatiye kirin siyaseten ve bi çalakî yani vê duwa rojê duwan rojan da peyda kirine. Yani ew reşa ku îro heyî ne tenê berhema yan afrandina îroya roja îroyê. Ew ji berê da tiştekî ew ye. Hûn dizanin Bakurê Kurdistanê yani em bêjim li Tirkiyê yani piştî 12 Eylûnê tevgera Kurdî beriya 12 Eylûnê gelek pêş ketibû gelek rêxistinên sivîl ê demokratîk gelek tiştê baş dikirin pirsa Kurdayetiye pirsa Kurdan şêweyekî demokratîk da her dimeşiye û gelek serkeftinên baş û destkeftiyên baş bi dest dixistin. Wekî em wî şaxî ku me dibin navê Rêya Azadî de kar dikir bi şêwekî demokratîk bêj gelek ku partiya me jî tunebû partiyekê legal û eşkere tunebû. Mesela li ciyekê wekî Diyarbekir mekarî bi hêza xwe bi karîna xwe bi şêweyekî demokratîk em şarederiya Diyarbekir wek şarederiyê serbixwe şarederiyek serbixwe bi helwestek şêweyekî serbixweyetî bibijêrin û mesela Mehdî Zana bînin wek şaredar ji bo Diyarbekir. û li gelek ciyek Bakurê Kurdistanê feraza li Agrî jî tiştekî wisa mekir. Li gelek ciyê Kurdistanê jî tevgera Kurdî bi şêweyekî demokratîk gelek pêş vaket. Ev pêşketina şîveya demokratîk a tevgera Kurdî xewa gelek kesan revand. Piştî 12 Eylûnê projeyekî gelek mühim ji aliyê desthilatdarên dewletê ve hate bi kar anîn. Yani em dikarin bêjin ku piştî sala 1980 Belê kodetaya leşkerî tevgera Kurd ne bi şêweyekî sürüştî ne bi şêweyekî tabîî berdewam kir. Belê. Yani wexta ku 12 Eylûnê çêbû ew kûdeta leşkerî em ku bêjin junta temaşevanên me yên Tirkiyê baştir tevgihîn em bêjin junta destûra te. Wexta ku junta çêbû diwan sê çar salan da dewleta Tirk a merkezî ew statîko kemalîstan projeyekê nû ji bo berlêgirtina tevgera Kurdî anîne holê. Yani ewan dît ku tevgera Kurdî wexta ku bikeve rêyekê demokratîk girseyî şêweyekî aştiyane bes heqxwaz
حقخواز آشتیانه، حقخواز دموکراتیک، حقخواز گرسەیی وی وەکی خەتەرێکی دیتن من گوتیا خەواوان ڕاویا گوتن گەلۆ لازمە ئەم پرۆژەیەکی چێکن وسا فکرین ئەم پرۆژەیەکی چێن کو مەسەلا کورد تەرۆریزە ببە ینی تەرگەرا کوردی تەرۆریزە بە ji ser wê şêwaya demokratîk şêwaza demokratîk metoda demokratîk vegere ser yani rêya xwe biguhêzîne bikeve ser şerê çekdarî, dijwarî û tundayetî û filan wê var. Yani an gund xwazim bêjin ku tercîheke dewletê bî ku tevgera Kurd bikeve riya tundutujiyê de, ji rêya demokrasiyê de riya şer de, riya çiya de belê vê riyê helbijî. Bêca tiştekî balkêş heye virade keke Cemal ev jî ev e yani milletê Kurd li Bakurê Kurdistanê şarezayê tevgera demokratîk û çalakiyên demokratîk û aştiyane bûn. Di wê de serkeftî jî dibûn. Lê berê tevgera Kurd a netewî dane rêyekê wisa ku Kurd nemimkîne dûra de serkeftî bibin. Ew jî çi bû? Şerê çekdarî. Yani ku goya wê Kurd bi şerekê çekdarane rizgar bibin wê bibine xwediyê Kurdistanekî wê bibine heta ve heta hinêkan gotin yekkirina çar parçeyê Kurdistanê heta pêşdatir çûn Kurdistanekî sosyalîst nizanim çi filan. Yani hûn dixwazin bêjin ku şerê çekdarî ne tercîhekî Kurdan bû. Helbet ez wisa dixwazim bêjim. Şerê çekdarî ji boî Kurdar çarenûsek jî nebû, qederek jî nebû û tercîha wan jî nebû. Yani tiştekî wisa nebû ku girseyî bi hestên netewayetî tercîha xwe di ciyê demokratîk de ciyê demokrasiyê de bi çekan bikin. Yani ev ne tercîha milletê Kurd bû. Bes wê rêyê danîne pêşiya milletê Kurd. Milletê Kurd jî wexta ku şerê çekdarî dest pê kir û li Bakurê Kurdistanê li çend ciya sala 1984 de ev şer dest pê kir filan wî çaxê jî ewan jî wa dizaniya ku ev şer ji bo parastina heq û berjewendiyên millî ên gelê Kurdin li Bakurê Kurdistanê. û ewanê ku şerê çekdarî jî dikirin digotin ev silah bi destê me ye em ê bi vî silahê ji ber Kurdistanekî çêkin. Gelek sal têda derbas bû. Birêze Pözdemîr'in hal rojhilata navîn gelek caratê gotin dibêjin ku di destê te de hêz nebê, di destê te de çek nebê, kes te ciddî nagirî. Yani ev ji bo Bakurê Kurdistanê derbas nedibû. Bira ji yekîtiya millet bihêstirin tiştekî heye. Ji demokrasiyê çekekî wekî demokrasiyê û tevgerekî aştiyane û gelerî, gelemperî û ez bêjim yani girseyî ji wî bihêstir tiştekî heye nexirtinen lê ev terciheke. Yani insan henin yani hêz henin, siyaset henin, proje henin em wiha bêjin ku demokrasî û ew şêwazên demokrasiyê qet nayîne bîra xwe û ji xwe re rêyekî dibijêrin ji dinya wan dinya ji dinya çek û silahan bêtir tiştekî din nîne. Birêze Pözdemîr ger em werine rewşa îroyîn. Niha li Bakurê Kurdistanê bi qasî du salan ew pêvajoya çareseriyê ku hate birêvebirin di navbeyna dewletê de û di navbeyna İmralı û Kandîl de ê ku hate birêvebirin hebû. HDP jî bi şêweyekê beşdarî vê projeyê bû. Lê ev bû bi qasî saleke ev rewş temamî têk çû. Em li ser rewşa îroyên bigirine desta. Gelo ev şerê ku li Bakurê Kurdistanê îro bi şêweyekî gelekî berfereh bandora xwe li tevayiya Bakurê Kurdistanê kiriye çi alûziyan li Bakurê Kurdistanê derdixê pêş wekî Hakbar dîtin bîr û raya we divê babetê de. Partiya me yani ew qonaha kuşêret gotin qonaha çareseriyê wan wextan jî belî 2 sala 3 salan jî gelek caran bi daxuyaniya anî ziman ku me got wekî partiya me Azadiyan wekî Hakbarê me divê ku mesela çekan safî be çek bêdeng bibin û PKK silahê xwe berde, çekê xwe berde were şêwekî demokratîk tev bigere û têkoşîna xwe di wê rêyê da bidomîne. Lewra meşaretî dû tiştê gelek mühim kir. Yani milletê Kurd
هفته حزیران دا پشتی او 2 ساله کو او قوناغ چارەسەری جێرت گوتن و پەفچۆن و شەر لێ نەبوون دوان هەردووک ساڵاندا gelek bi hezûr jiyanekî derbas kir piştî heftê hezîranê ku hat milletê Kurd jî krediyekî da HDP û got êdî ev mesela ne bi rêya çekan bila bi rêya guftûgoyê bi rêya demokrasiyê bi rêya diyalogê çareser be encamê de yani ev divê mirov sebebê hin tiştan bizan be ku mirov were dawiyê jî û paşê heftê hezîranê de HDP heştê milletvekîlî heştê parlament wergirt ev krediyekê gelek mezin bû û ji xwe Kurdistanê jî her desthilatdar bûn iqtidar bûn 110 belediye jî destê wan de hebû bêje çi bû yani milletê Kurd krediyekî hewqas mihîm dawe û bûna partiya SEM li parlamenta Tirkiyeyê da çi bû ku dehê Temûzê da carekî dî şerê çekdarî dest pê kir yani ev tişt yani demoralizasyoneke gelek mezin Lê ew şerê çekdarî ne HDP dest pê kir yani yek û şer dike. Yani her kî dest pê kir be. Sebebê xwe henin. Her kî dest pê kir be. Eger PKK, eger êdin, eger provokasyon, eger çi be. Eger PKK wî şerî dest pê nekire bajî dikariya dirêjayî pê neyne. Dikariya pêşîliyê provokasyonê bigire. Dikariya tercîha xwe yani şêwaza xwe li gor helwesta milletê Kurd biguherîne. Ya mühim ev yani. Yani mühim ne ev ki gula awul barda. Ev ne mühime. Faraza ez jutem düşmeni hevin. Yani şer ne menfaati teye. Ez gula bardım ete tutkari cevabımı bu gula annedi. Tutkari şevaze kedin cevabımı bidi. Mesele dvrada razı. Ya ev kredi ku milleti Kurd da bu HDP u ambejin PKK ev kredi mekhabın. Yani ku ev bu yani helbesta milleti Kurd ev milleti Kurd nepejrand yani ne anici. Xulasa dîsa şer dest pê kir û ji hemû caran yani ji berê ji 30 salan berê ku metodeke û şerê çekdarî dikir ji wî ciyawaztir, cudatir şerekî bêja dest pê kir şerê xendeq û barîqatan şerê nav bajêr. Xeterîn tişt jî ew bû ku şerê çekdarî bikeve nav gund û bajêran û li gora dest pê bike û li gora yani geş bibe li gora depêje. Xeter herî mezin ew bû. Ew xeter jî hatine. Yani ez du saatê digim ku wekî Hekpar hûn helwesta we li dijî ev şerê ku li Bakurê Kurdistanê tê rêvebirine her çend jaliyê dewletê bê her çend jaliyê PKK ve jî bê. Lê li Bakurê Kurdistanê de encama vî şerî de rastiyek derketiye holê. Civatekî dibin metirsiyê de civatekî ku her car xwe dibin tehdîdekê de dibîne. Evê yekê yani di rewşa derûnî de, di rewşa perwerdeyî de, di rewşa civatî de, di rewşa aborî de bandûrekî gelekî neyênî li Bakurê Kurdistanê got derxiste pêş. Wekî Hekpar bîrûra ve çi ne ku çi pêngav bêne avêtîn ê ku bikarîbe hinekî ewletiyê li Bakurê Kurdistanê dabîn. Bele ev tizarî ew şerê ku dewam dike terafê o şerî hene. Yani du taraf henin, du hêz henin, em bêjin du dewlet henin, yani du desthilat henin ku şer dikin û milletê Kurd jî maye di navbeyna wî şerê herduk aliyan de, herduk tarafan de û zehmet û zexta ku têk şandin ji aliyê milletê Kurd ve sebebê wî ev şer e. Belê. Mecrû ji awil vegot. Me got gereke şerê çekdarî ve were rawestandin û çek ji jiyana insan derkevin, ji jiyana welat derkevin ji bo yek jiyan normalize bibe, du siyaset normalize bibe. Wexta ku siyaset ji bin tehdîta çekan xilas bû, ji bin bandûra çekan xilas bû, wê jiyan jî normal bibe, wî çexê wê mirov bikar be, bi şîveyekê diyalogê, bi şîveyekê aştiyane, bi sereke zelal, bi mejiyekê baş bikar be, projan çêke û ji bo çareserkirî çend siyasetan bîne pêş, çend projan çêke û bi rêva bibe. Lê niha ez bêjim ev encamekî ye. Ev dîmena îro encameke ku ji do ve sebebê wî hatine hazirkirin. Em wekî Hekparê niha jî em dibêjin hêj jî wext neboriye. Hêj jî her duk hêz dikarin mesela ateşbezkirinê da, agirbestanê da li hevû dunê werin û vî şerî bisekinin. Em herû daîm bangewazî dikin em dibêjin lazim e pêş hemû tiştekî ev şer raweste.
ya didwa keke Cemal eğer her duk ali nabêjim yek jî ji hev bi hezaran insan jî bikujin û ev şerê çekdarî hezaran sal jî dewam bike wê dawiya dawî li ser masê werin rûnin wê rûniştinekî pêk were û wê çareserî dîsa biriya diyalogê ew aliyê şerin belê ew aliyê şerin yani aliyekî Silata Tirkiye aliyekî PKK lê wekî Hakpar weke partiyê din ên Kurd wê ji hêvelekî derê be. Belê em mesela dibêjin yani eva çil sala hêj jî berçav pirsa Kurdî li Tirkiyeyê pirsgirêkek heye ku jê re dibêjin pirsgirêka Kurdî gerek ew were çareserkirin. Vêca ne şerta mesela hikûmet desthilata Tirkiye ne şerta ku ji bo çareserkirinê diyalogê bi hêzekî Kurd re dayine yan muxatabekî ji xwe re bibijêre bêje filan kes yan filan kes ya hemû yanî hiç. Em dibêjin eger hikûmet bikar be gavê demokratîk bavêje gelek mühîm ev eger hikûmet hêza wî heye û piştevaniyekê girseyê û gelek mezin û xurt jî li pişta hikûmeta îro ye ew dikare hin gavên demokratîk bavêje di rêya çareserkirina milletê Kurd da. Mesela Kurd Wekî Hakpar hûn di nav raya giştiya Kurd de. Ji ber ku Hakpar xwe weke partiyekî Kurdistanî dê nazkirin û yekem Partiya Kurdistanî got dikarê di hilbijartinên Tirkiyeyê de ê parlamentoyê de jî beşdariyê bike. Hûn dikarin raya giştiya Kurd li gel partiyên din ên Kurdistanî yani êgo ji dervê perîferiya PKK û HDP wane hûn wana wisa organize bikin got bikaribin bir ra û xwestekên xwe di çerçeveyekî sivîl demokratîk de li Bakurê Kurdistanê bêne ziman û bandorê bikin ku dewleta Tirk gavên wisa bave. Keke Cemal diyar em gelek tiştan dikin divan warada fakat mixabin eştere bibêjim ku medyayekê me tune yani sedemî qasî yani bîrolaya Kurd yan ya cîhanê baş agadar nîne ka gelo em çi dikin yan çi nakin. Berêm niha min platformekî Kurdistan 24 de rûniştine fermo bêje. Ez ê bibêjim bizanim 24 wê çi qas dengê me bigihîşîne cîhanê ev jî. Ha sedemî qasî belê em di vî warî de gelek tiştî dikin. Em gelek caran wan birêdarên din ew ê partiyên Kurdî ew ê ji dervayê PKK û HDP em wan re hevdîtinê dime hene her niha jî hevalê dime em hev dibînin em car carna hev re projeyan çê dikin û merheze dikin dişêwirin Wekî kîjan partiye? Wekî ama ez bêjim ew partiyê ku niha henin û sê çar partiyê dime ku li Diyarbekir henin li Amedê henin em bêjin li Tirkiye henin ew partiyê em bêjin wekî Qedepe û wekî Pak û wekî ew biraderê dimeyên din ku henin hûn jî dizanin. Vêca lazim e konjonktûrekî hebe ji bo ku ew yekîtî jî serkeve yanî ji her duk aliyan jî rê hatiye girtin mesela dewlet jî naxwaze ku pirsa Kurdî şêweyekê wiha sivîl û medenî çareser be ew diyar e eger ku xwestî bûya feraza bi PKK re şer dike bi HDP re nizam çi dike ji xeynî wan gelek hêz û partiyên Kurdiyan lazim bû wan re danûstandinekî bike nexêr wan jî nake ev tê wê maneyê ku dewlet jî naxwaze şêweyekî demokratîk vê meseleyê çareser bike. Belê em hêzên Kurdî ew ê derveyê HDP û PKK em dikarin bibine yek û em medvê jî em bibine yek. Çend problemên piçûk hevin eger hebin jî di navbera me de medvê em çareser bikin û mumkin e ku di rojê ayende de ew mesele çareser jî bibin. Lê tenê ev nebese. Çima nebese? Yani em hemû yek jî bin û gelek jî tiştên wexta ku dewlet jî hikûmet jî hin gavan navêje xwe hazir hesab neke ji bo çareserkirina mesela Kurdî ev mesele zûbzû çareser nabîbire. Yani tiştê aslında lazim e dewlet bi xwe jî hazir be ku ji xwe ji vê meselê xilas bike. Yani mesela duvarê navneteweyî de gelek rexne li siyaseta Tirkiye bi taybetî girîdayî pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê tê girtina destan. Wekî Hakpar gelo hûn vêna wekî destkeftînek wekî derfetekê nikarin bikarbênin di xebata xwe sivîl demokratîk. Belê programa me de jê ye bername Hakparê de jê ye li vira yani ku em dibêjin Tirkiye lazim e yani bibe endamê yekîtiya mecberê wa gotiye be endamê yekîtiya Ewropa ji bo çi medvê ji bo wekî ku jiyanekê wek krîterên ku Ewropa niha birêva diçin wekî endamên
یەکتیا ئەوروپا کول ئەوروپا مەسەلا ژیانێکی دەرباسکن ئەو ژیان لە تورکیەش وەرە سەرە ڕاستکردن ئەگەر تورکیە بی ئەندامە یەکتیا ئەوروپا وێ بێگومان ئەو مەسلەی تورکیە ئەوێ سەرەکەژ و حتانی نها نهاتنە چارەسەرکردن وەکی مەسەلا کوردان مەسەلا عەلەوەن وێ ئەو ژی شێوەیەکی دەموکراتیک و ئینسانی وەرن چارەسەرکردن ئەم بەرنامامە دەهەیە و ئەم vê parêzin ku Tirkiye bibe endamê yektiya lê hikûmeta Tirkiyeyê divan çendbê dawî da yanî xweş Awropa dûr xist sebebek jî nîşan dide ku goya Awropa piştevaniya PKK dike û ya nizanim tiştê din dike xulasa münasebetê xwe dûr xist ev dûrxistina van münasebeta hinek fersenda jî anî pêş bêjge yanî mesela ew bîroraya Awropa dît ku hikûmeta Türk naxwaze be endamê vê rêxistina Awropa. Sedemî qasî wî Ew krîtêr ji were girantên. Belê krîtêr ji were girantê sebeb jî çi ye ew barê giran pirsgirêka Kurdî milletê Kurd daye ser pişta wan. Yani eger bizan be eger mesela Kurdî çareser bibûya li Tirkiyê wallahi wê bi çargav çorna yekîtiya Awropa hikûmeta Türk dewleta Türk. Lêbelê ew dizanin wexta ku bibine endam bikevne wê qewsê wî çaxî wê mecbûr bibin vê meseleyê bi rêyekê aştiyane çareser bikin. Ez wisa dibînim ku dewlet hêj xwe hazir hesab nake ji bona çareserkirina pirsa Kurdî li Tirkiye. Birêzê Özdemîr li Başûrê Kurdistanê gelek konferans niha rû didin. Dawîtirin li zanîngeha li Üniversiteta Amerîkayê li Duhokê girêdayî pirsa serxwebûna Kurdistanê, pêvajoya serxwebûna Kurdistanê derfet û astengî konferansekî mezin bi beşdariya partiyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê, ekspertên siyasî yên Başûrê Kurdistanê, zanyaran, her wiha ji gelek welatên derve û ji parçeyên dinê Kurdistanê jî beşdarî kirin. Pêvajoya serxwebûna Başûrê Kurdistanê wekî Hekpar hûn çawa dibîn? Belê. Gelek caran me derheqê vê yekê de daxuyaniya derkiriye û mesela yê ku merak bike dikarin di malperê me de jî vê nezerê hîn bibin. Carê em pêş hemû tiştekî dibêjin. Em dibêjin ku her Kurd gereke ew beşê ku têda dijîn gereke mesela xwe çareserkirina sirûşta xwe qedera xwe geleke ew bi xwe tayîn bikin ew bi xwe qerarê pê bidin. Me heqê me nîne ku em dexaletî karûbarê Kurdistana başûr bikin yan aqlekî bidine wan yan tiştekî ji wan bêjin filan vî tiştî nekin lê vî tiştî bikin. Nexêr serxwebûn na lê ev yan xwe serî yan tiştekî din. Lê wexta ku hêz û Lê gava ku mirov pêvajoya Başûrê Kurdistanê digirê desta têkiliyên Hewlêr û Bexdayê digirê desta wekî Hekpar hûn çawa dixwe. Belê. Ez ê bême wê ji berê ve em ji bo hemû parçeyê Kurdistanê em dibêjin yan federasyona dû herêmî eger nemeşiya serxwebûn ji bo heqê milletê Kurd e. Em wena ser Başûr bi Kurdî ez bêjim zeman jê hêdî hêdî pêş dat çe. Mesela Başûr bira ez bêjim ku me piştevanî bangewaziya serxwebûna Kurdistana Başûr kir. Em niha jî dikin. Yani em dibêjin belê heqekê rewa ye ku Kurd di rewşa îro da veqetin û dewleta xwe deyîn. Bêje çima? Belê çima? Çünkü ew federasyona ku hebû û ava 10 sala 15 sala jî birêva çû ew têk çû lê ne Kurda vê federasyonê têk bir. Iraqê têk bir. Sedem wî qasî ku Iraqê têk biriye heqê Kurda ye ku vêca ew deriyê duhem yanî deriyê serxwebûnê vekin û jiyana xwe bi serê xwe îdare bikin. Em piştewanî li vê helwestê dikin li helwesta yani serxwebûna Kurdistanê dikin. Ew ê me wisa fikir. Gelekî spas birêz Latîf Özdemîr ji girê Serokê Partiya Maf û Azadiyan Hekpar û tu stûdyoya me yê Kurdistan. Gelek spas jî gelek spas dikim ku fersendekî dame me karî em çend tiş bibêjin. Gelek memnûn serkeftin ji were. Temaşevanên hêja vî awayî em hatin dawiya tevera me yekem bi piştî navbênekî Kurd em tevera xwe duem li gel parlamenterê
Carek din silav temaşevanên hêja di tewerameyê duwem ya basî roj ya îro de Birêz Adem Geverî, parlamenterê Partiya Demokrasiya Gelan HDP ê wanê li gel me ye û ji stûdyoya me navendî li Hewlêrê li gel Birêz Geverî em dê girngtirîn pirsên rojevê li Bakurê Kurdistanê Tirkiye û helwesta HDP bigirine destan. Birêz Geverî destpêkê de bi xêrhatinek germ ji bo basî roj vê carê li stûdyoya me navendî Hewlêrê em bi hevdûre qise dikin. Kek Adem, îro konferansa serxwebûna Başûrê Kurdistanê derfet û astengî qediye. Wekî HDP, bîr û rayê we ji bo serxwebûna Başûrê Kurdistanê çi? Belê em jî bi navê Xwedayê gewre bi silawek germ û ji gelê xwe temaşevanên hêja em bi rêzdarî silav dikin ku spas dikin ji bo ku we em dawet kirin ku ew firsada ji we dame ku em jî bikarin û di derheqê nêrînên xwe yên û siyasî bi we re pêşkêş bikin. Bi vê wesilî înşallah ku ew bernameya me ji bibe vesîleya azadî. Bi rastî wek hûn zanin em jî kesek ji siyaseta HDP ku li vir helbet amade ne ku wek parlamenterek lê ne wek nûnerek HDP rêveberek HDP lê dîsa em dikarin derheqên nêrînên siyasî ku em dikarin bêjin ser HDP em jî gotinên xwe bêjin di vê çerçevê de Başûrê Kurdistanê û helbet azad e ku gelê me ji bo pêşeroja xwe çarenîsa xwe tayin bike ku HDP jî di vê çerçevê rêz hurmetê li îradeya gelê me digre ku em hêvî dikin înşallah ew çarenûs helbet bibe azadiya gelê Kurdistanê hem li Başûrê Kurdistanê hem her çarparçê Kurdistanê. Wekî HDP hûn azadiya her şer parçeyên Kurdistanê yanî wekî serxwebûnê hûn qebûl dikin wekî HDP. Nexêr wek hûn zanin ku wek HDP Belê. ji ber ku em li Bakurê Kurdistanê Belê. siyasetekî dimeşînin hem li ser navê gelê Kurd hem jî li ser navê hemû kes û karên ku mexdûr ji rejima Tirkiyeyê heyf mixabin ku neheqî zulm dîtin em siyasetê dikin. Wek siyasetek demokratîk ku wek hûn zanin ku di çerçeveya yasayê de hatiye avakirin ku em xas seriyên herêmî dixwazin ji bo tevahiya kêm neteweyîn Tirkiye û xusûsen ji bo gelê Kurdistanê. Lê ji bo perçeyên din bi rastî em dikarin rehetê bêjin helbet heger ku gelê me serxwebûnê bixwazin û hem rêz hurmeta me heye hem jî piştgiriya me heye. Birêz Geverî niha li Tirkiyê li hemberê HDP êrişekî pir aliyê ku heye. Gelê heyf. Ev yek gelo wisa dike ku HDP gelek cara jî vegotiye em ê vegirne sîneyê millet. An jî vegirne ba bîr û raya gelê xwe. Gelo ev tiştîn jî di rojevê de ji bo HDP. Belê bi rastî ev pirsa ve kiri ku pirsek di cî daye ku li ser navê demokrasî ku di rewşek aram da ew pirsên ve ku me bersiv lê daba lê berî wê ez xwazim ku wê bêjim li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye rewşeke aram a siyasî tune ye. Wek hûn zanin ku piştî heftê Xizîranê heta niha û şerek li Bakurê Kurdistanê tune meşandin û heta em dikarin bêjin tevahiya Tirkiyeyê ketiye nava vê dojeha şer de ku heyf mixabin teqîn û kuştin çêdibin. Ku di heman demê de li hember HDP jî li hember siyasetmedar û temsîlkarên HDP jî wek hûn zanin ku operasyonên siyasiyên qirkirinê tên kirin ku heyf mixabin Partiya Sêyemîne ku li Tirkiyê li ser navê demokrasiyeke radîqal ku muxalefeteke sivîl li parlamentoyê dimeşîne hev serokên wê him vekîlê wê niha jî hatine binçavkirin û girtin hê jî wek hûn zanin ku rêze binçavkirin berdewamin. Di vê çerçevê de dîsa teşebbûsa darbeyekî çêbû ku 15 wê tîrmeha derbasbûyî ku ew bû sebeb û eger ku li Bakurê Kurdistan li Tirkiye hem rewşa aram a siyasî têk çû hem rewşa awarta hate îlan kirin hem jî li Kurdistanê û girtin binçavkirin bi hêz berdewamin tu heqek mafek me tune ê medenî ku em bikarin çalakiyên medenî bikin. Ji ber wê jî
دوی روشی دا هلبت مرو نکاره نرخاندن راحت این آرام این امی بیجن نورمال بکه در حق سیاست سیویل دموکراتیک دا اما براستی جی لباکور کردستانی دوی سیاست یک دموکراتیک هلبت کرد بدن پیشا خود دوی چرچوی دا بکارن لسر وی سیاست هم مافی خواهی نتوی دست بخن هم مافی انسانی هم مافی اسلامی دست بخن که بکارن وک ملت یک مدنی اوج دوی روجلاتا ناوین دا بجین لحیف مخابن جبر کو باکوری کردستانی لترکیه او روش آرام نمایه هم نکارن که براحتی د چرچوی امی بجین آرگومان دموکراتیک بکارن وان نرخاندنان بکن اما هلبت هر حال HDP د چرچوی یاسایی دا لسر نرخین دموکراتیک سیاست خود دمشینه او دی بمشینش. کک آدم نها لباکوری کردستانی جنابی تا گلک جارا آنی زمان کو روشکی گلکی آوارته هیا شرکی گلکی دجوار هیا و انجاما وی شریده روشا باکوری کردستانی گلکی آلوز بیه. نها آلیه کی شر دولتا ترکیه آلیه دن ای شرجی پککیه گلو بیرو رایی و وکه HDP لسر وی شری گل باکوری کردستانی بریده. Yani bir orayı Peter peşi sekname mühime. بله سکنه Sekname çiye kuem li dijî şerin. Yani ku me çareserî di şer da nedîtiye em nabînin jî. Ji bo navê jî berî ku wek zanin HDP bê îlan kirin û bê damezrandin û gelek gavên girîng hatin avêtin di navbera PKK dewletê de. Di vê çerçevê de jî siyaseta Kurd û hereketa Kurd û em ê bêjin siyasetmedarên Kurd jî gelek nirxandin gelek rexne di nav xwe da kirin ku di ser vê esasê wek encam ji xwe HDP wek hûn zanin ku hate damezrandin ku hem bi em ê bêjin perspektîfên Birêz Öcalan hem di piştgiriya em ê bêjin hemû Çîn û em ê bêjin baskiyên hereketa Kurd hem jî siyasetmedarên Kurd ên ku heta niha nav Türkiye'de siyaseta sivîl dane pêşiya xwe wek em ê bêjin Birêz Ehmed Türk û gelek kesên din Leyla Zana ku wek me ku em wek zanin ku herekete ku pêgiriyê vê tifaka hilbijartin heftê Xeziranê ne ku me siyaseta sivîl daya pêşiya xwe di vê çerçevê de me îradeya xwe îlan kir me got pê çareserî ji bo Kurdan helbet ew e ku di vê mafê netewî bê destxistin. Lê rêv rêbaz vê saetê şûn de ew e ku em siyaseta sivîl demokratîk pêş ve bibin û şer û tund tijî baş ve bêxin û mümkün be ku em û şerê ji dewrî derxînin wek alternatîv. Di vê çerçevê de ji bi rastî jî heta heftê Xeziranê ji gelek encamên baş me destxistin lê heyf mixabin îro li gor min ez bêhêvîninim demeke ku em ketinin nav tund tijî de lê ez bawer dikim ku ew çareseriya ku me van salên dawî dîtin ku tevahiya ez bawer dikim ku beşên siyaseta Kurd, hereketa Kurd û partî û saziyên Kurdan ku pê bawerin ku siyaseta sivîl demokratîk çarenîs ji bo Kurdan ku meseleya Kurdkêşeya Kurd çareser bibe dê pêşiya şer bêgirt. Lê em divê vê rehetî qebûl bikin. Ewa realîteya rojhilata navîn e neya tenê Bakurê Kurdistanê û tevahiya Tirkiye. Rojhilata navîn her hal, her gav mümkün e ku heyf mixabin tund tijî şer dîsa serdest be lewra hem hêzên emperyal hem hêzên otorîter ên rojhilata navîn ku wek ser em ê bêjin aktörên serekene desthilat di destê wan dane heyf mixabin ku li ser Kurdan jî desthilatiya wan pêk hatiye ku ew hin caran derfet nadin firsat Birêz nedin ku Geverî em niha bikarin bi siyaseta Serokkomarê Tirkiye siyaseta Recep Tayyip Erdoğan berî du rojan di axaftina xwe li gel muxtaran de da nîşankirin got ku li Tirkiyeyê divê em di nav seferberiyekî millî devin. heyf. û ev seferberiya millî jî yanî wekî ku îşaretî li hemberî Bakurê Kurdistanê wekî îşaretî li wî şerê gul vê derê veçî hûn çawa dixwînin vê helwestê. Yani bi rastî wek partiyeke demokratîk ku li Tirkiye di çerçeveya yasayî da ji ber ku em hatine damezrandin helbet li hember hikûmetê em siyasetê dikin, muxalefetê dikin. Lê heyf mixabin îdî îro ew muxalefeta ku em dikin ku tevî me û belkî CHP jî hin partiyên din ên demokratîk jî ew muxalefeta ku dikin tu encam negirt ku Tayyip Erdoğan ji hukukê dernekeve. Ji nirxên demokratîk dernekeve,
ji yasa qanunan dernekeve ku wan binpêneke. Ji ber wê jî bi rastî jî ew gotinên ku niha û hem tund û tûj hem ew tiştên ku manîpülatîv ku xelkê jî dixwaze, xelkî Tirkiye jî dixwaze ku ajîte bike ku li hember belkî Kurdan li hember demokratan bîne xezebê ewa xetere ne. Ku ew ji wan gotinan yek ji ew bûya ku enha behs kir ku îdî rewşeke awarte ji xwe hatibû îlan kirin û rêveberiyeke çir hatiye meşandin û tê meşandin li ser wê jî ew îlankirina seferberî tevê meعنê ku îdî pêwîst nake ku em biçin bangî PKK bikin yan jî hêzek ku bi em ê bêjin tundîtijî berxwedana xwe micella xwe dimeşîne ku bidin sekinandin. îro em hemû hatine vê noxtê ku divê em pêşî Tayyip Erdogan bidin sekinandin. Birêzgeverî gava axaftin tê ser HDP gelek cara ev yek di Rojava Kurda de tê ser masê. Belê. HDP di Hezîran 2015 de dengekî gelekî zêde heştê parlamenter bi dest xist. Belê rast. Tê gotin ku Kurdan kartekî gelekî bihêz da destê HDP. Lê HDP ew kart bi awayekî baş bi awayekî serkeftî bi kar neanî. Xeletî rûdan dûrde. Xeletiyê HDP got kirin çi bûn ku ew hêz ji dest xist niha gava ku heta girtinên hevserokên HDP çê dibin reaksiyonên li Bakurê Kurdistanê ew qas kurtin. Belê di serî da ji bo wê serkeftina heftê xizîranê jî û belkî yekî mijdarê jî cara yekemîn e ku em dikarin bêjin li Bakurê Kurdistanê tifaqek ku li ser nirxên demokratîk bi rêyeke sivîl serket ku em spasdarin ji bo gelê xwe. Bi rastî em spasdarin ji bo wan pêgiran jî û yek ji wan jî Hereket Azadî ye ku bû vesîle ku em vê serkeftinê dest bêxin. Lê heyf mixabin vekin zanin piştî ku heftê xizîranê ew rûdanên ku li ser tundî jî li ser em ê bijin operasyonên leşkerî heta avakirin ku bi destê hikûmetê bi destê Reis Cumhur Tayyip Erdogan nehişt ku HDP rola xwe bilîze. Bes ew cihên ku ve 110 şaredarî bi dest xistin. Belê. Yani ew cihên ku we herî zêde dengil vir wergirt. Belê. Weke li Nisêbînê, weke li Cizîrê, weke li Hazexê, weke li Farqînê, wekî li Silopya, wekî li Geverê, li gelek cihan. Belê. Li Vartoyê. Li wan cihan siyaseta xendekan bi rêve çû. Li wan cihan tundûtijiya herî xerab rêve çû. Li wan cihan û ku werankirinên herî zêde çêbûn. Gelo çawa li cihekî wisa şaredariyên ku hûn herî xurt bûn û millet li wê rêkete rewşa herî xerab. Yani em vê sere rast bikin hinek ji wan şaredariyan ku hemû jî navçe bûn yek ji wan nebe ku Şirnak vilayete hinek ji wan em ê bêjin ew bûyer rûdan ku hem hendek hatin vedan hem jî operasyonên devletê çêbûn. Lê gelek bajarê din ku em serkeftîne tu teşqelek wisa tu bûyerek wisa çêne bû yek ji wan jî bajarê me ku ciyê ku ez vekîlim ku li Vanê me nehişt û çê nebû jî. Me karî ku em pêşiya tundîtujî jî bikirin. Lê heyf mixabin hin deveran ku ji ber ku dewletê û konsepta AKP ya ku li ser şer hatî avakirin ihtiyac didît ku hin bajaran ku li hember em ê bêjin wan hendekan were xezebê ku operasyonên leşkerî pêk bîne li vir me nekariyen pêşiya bikirin. Êca di wê noxteyê de helbet textîra xelkî li ser serê me ser çavê me cî heye ku heger ku rexnek li me tê kirin em vê rexnê qebûl dikin. Koçma negot em li dijî vê siyaseta xendekan. Yani em li dijî tundîtijînê me ewa de eşkere gotiye. Lê dema ku saetekî rojekî demekî şunda ku ev operasyonên devletê bi hinceta hendekan li ser gel û zêde bû bû sebebê kuştin û qetliyama gelê Kurd û rêtina xwîna Birêzgeverî neva ew yani nel wa şaredariyan hincet bû dewletê hat dayîn ku tundîtijiya xwe zêdetir bike û bi tankan û topan bikeve nav bajar. Ji xwe ez dixwazim ku vê bi rastî jî safî bikim. Yani xeletî şaşî yê HDP mümkün e ku hebe. Heger ku ihtiyac ke lêbûrîn xastin heger ihtiyac bike ku wekûn zanin ku siyaseta sivîl demokratîk de bütün dünya medenî wisa ye dem dêwere û hilbijartin çê be milletê me dê textîr bike ku ka me rast an me xelet kiriye ku ew rastî me kiribe ji xwe dê me pîroz bikin. Heger me xeletî kiribe ji xwe wekûn zanin ku dê me dibin bendavê û belkî di sandiqê de jî mehkûm bikin. Ji ber wê jî ihtiyac nîne ku li vê zêdetir em ê bêjin li ser HDP operasyon bên kirin ku ji bo ku HDP rola xwe neleyze. Di vê çerçevê de
gelê me mümkün e ku rexnekir bin ez jî pêşa hadim gelek cihan da em rexnekin ji ber ku me nekariye em bêjin pêşa hin tiştan bigirin. Lê me bi destê xwe tund tu jî nekiriye. Me piştgiriya tund tu jî nekiriye li ser vê jî ew rewşa ku em ê bêjin bu sebeb ku tund tu jî û operasyona leşkerî çêbûn ji xwe wek hûn zanin ku berî heftê Xizîranê 4-5 cara me müdaxale kir bi vesîleya diyalogê navbera Birêz Öcalan û dewletê mekarî li Lîcê jî li Cizîrê jî wan hendekan bidin girtin ku rewşê jî aram bikin. Em heyv mixabin. Piştî heftê Xizîranê ji ber ku ji xwe hikûmetê û Birêz Erdoğan dixwast ku HDP bin bendavê bimîne ji xwe nehişt ku em bikarin rola xwe bilîzin. Ez xusûsen bixwe şahidim ku gelek cara me hevil dan dema ku me hevil dan ku ez zanim ku li hember min û leşkerî dewletê polîsên dewletê teqe li me kir me nekarî em biçin yan şervanan bibînin yan wan ciwanan bibînin ku bikarin wan qene bikin. Ez bixwe şahidim ku xusûsen jî li geverî me nekarî rola xwe bilîzin. Lê ez karim numûneyeke başî bidim li hekarî em çûn mekarî pêşiya wê şer û pevçûn û tundî jî bigirin û şevekê da çi qas êriş li me hate kirin. Teqe li me hate kirin çi qas em ê bêjin hendek û barîqat hatibin çêkirin jî me di rojekê de mekarî em çareser bikin. Ama bi rastî jî ew kêmasiya ku îro wek rexne li me tê kirin müsebbib wê em nînin ema dibe ku me pêşiyayê negirtibe di wê noxtê de helbet rexne di cî de ku di ser seran serçe em qebûl dikin. Lê hêvajoya rojhilata navîn li ser konseptên şer hatibûn awa kirin heyv mixabin ew em dikarin bêjin bêşansiya siyaseta HDP serkeftina HDP bû ku HDP nekarî piştî heftê Xizîranê van em ê bêjin vê rola xwe bilîze. Ema dibe ku rexnek di cî da be piştî heftê Xizîranê hin gavên siyasî ê ku me avête dibe ku cî xwe negirtibe. Ema em rehetî dikarin bêjin di vê tundî tu jî da ne mümkün e ku em ê bêjin tu eleqa HDP'ye be ku ne mümkün e ku HDP nexwastibe pêşiya bigire. Ema wek hûn zanin ku hereketa Kurd ji xwe wek em ê bêjin PKK li ser şer em ê bêjin ji xwe mücadele xwe ava kiriye berî me jî hebû pişt me jî îhtîmala ku dihebe ew pirsgirêk ew kêşe dervey HDP divê Birêz geverî ez zê wir me pirsa dawî gelek caran parlamenterên HDP daxwaza kongreyekê netewî Kurd dikin. Belê. Lê li heman demê li Bakurê Kurdistanê bixwe HDP ji dervî bi çendîn rêxistinên êku weka rêxistinên Kurdî xwe bi nav dike zêdetir bi çepgirên Türk re hevkarî kiriye. Yani bi rêxistinên din ên Kurdî re ew hevkarî pêk naniye. Gelo ev yek ne paradoksek e. Yani bi rastî wek pêgirek HDP wek hereket azadî di vê noxtê da em xwe bawerin ku kirinên xwe em dikarin ku ispat bikin ku em li gel vê ne ku Yekîtî Tifaka Kurdan di navbera Hêz û Hereket Partiyên Kurdan da çêbe berîna min jî ku mêvanê meclisa behs kir hin diyalog hene di wan diyalogan ji xwe ê ku em ê bêjin mîmarê wê jî ê ku em ê bêjin dînamoya wê jî ji xwe hereket azadî ye. Hem li gel HDP pêgirî wek pêgirî ku tifaqek hatiye çêkirin ku di nav wan da Cepa Türk jî heye û lê em ê bêjin partî hereket û heta cemaatên Kurd û İslamî jî hene. Di nav dervê wê jî wek hûn zanin ku nav partî Kurdan da 5-6 partî hereketên Kurdan niha bi hewl re dîsa heyv mixabin ez jî wek tabî damezênerê Hak Parî me ku bê şerefim lê Hak Parti di navê diyalogê da îro halî hazir tune em hêvî dikin ku ew ji tê de be. Ji bo navê jî bi rastî ez dilê min jî baweriya min ji ew e ku helbet HDP ji li gel hemû partî hereketên Kurdan bikare tifaqê yekîtî çêke. Lê ew ji me çê nabe. Em gav davêjin em hewl didin ku HDP jî partiyên Kurdan êdin jî bînin cem hev ew xusûmet ew hezîn nebaşiyên berê wan bidin aliyekê rûpeleke nû wekin di wê çerçevê ne şerme ne aybe ku em tenê çepa Türkan ra têkilî çekin. Ez ji bi xwe wek keseyetiyek ji em ê bêjin hereketa İslamî têm dixwazim ku İslamiyên Türk bi vicdan ê ku bi exlaq ên ku dijî zulmê ku bi wan ra tifaqê çêkim şerm nîne ayb nîne ku li gel Amerîkayê jî em dixwazin çêkin. Gelekî spas Di vê çerçevê em dixwazin pêşî li gel Kurdan jî helbet vê tifaqa xwe mayînde bikin. Belê gelek spas birêz Adem Geverî parlamenterê Partiya Demokrasiya Mala spas ji bo wê derfeta we û serkeftin ji ber. Temaşevanên hêja vî awayê em hatin dawiya bernameya Euroya Basî Roj heta bernameyek din a Basî Roj her şal.